Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî Misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa edaletê bikin înşeallahu teala. Gelî Misilmana, Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de di sûretê Nehl ayeta notî de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Innallaha ye'muru bil-'adli wal-ihsani ve îtâi zîl-qurba ve yenhâ anil-fahşâi wal-munkeri wal-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Sadakallahul azîm. Gelî Misilmana di vê ayetê de Xuda Azze we Celle sê emra li miho dikê û men'a miho ji sê nehya dikê. Însanekî ku herê li mêja cum'ê di dawiya xutbê de dewamlî îmam vê ayetê dixwênê. Ka mana wê çi ya? Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Muheqeq Xuda emrê bi edaletê dike. Yanî Xuda Azze we Celle emr kiriye di bêedaletê bikin. Edaletlî bin. Ya di dua emrê bi qenciyê dike. Ya sisiya emr dike ku miho qenciyê bi eqrebayê xwe bike. Heya miho ji eqrebayê miho hebê, miho guhdarê wa bê. Yanî wextê ku zikata miho hebê miho zikatê bidê wa, zikata miho nebê miho wekî dî qenciyê bi wa bike, yanî dewamlî miho guhdarê eqrebayê xwe bê. Û Xuda Azze we Celle men'a ji sê tişta jî kiriya. Xuda Azze we Celle men'a ji fahîşata kiriya. Yanî tiştê fehş, tiştê nexweş, tiştê ku însan pê têşihin Xwedê men'a ji wa kiriya. Gotiye wan tiştê fahîş nekin. Xuda Azze we Celle men'a ji munkerata kiriye, bêemriya, Tiştê ku keyfa Xwedê jê re nayê, Xwedê men'a jê kiriya û Xuda Azze we Celle men'a ji zulmê kiriya, yanî dibê zulmê nekin. Xuda Azze we Celle we'zê li we dikê, da qene wên li bîra xwe bênê. Yanî ji vê ayetê Xuda Azze we Celle hem sê emir li me kirin, Hem jî got men'a xwe ji sê tişta bikin. Emrê emrê bi edaletê li me kir ku edaletlî bin. Emir kir ku qenciyê bikin. Emir kir ku qenciyê bi eqrebayê xwe bikin, guhdarê eqrebayê xwe bin. Xuda men'a ji tiştê fahîşe kir ku tiştê fahîşe nekin. Xuda got tiştê bêemrî, munker, Tiştê ku keyfa Xwedê jê re nayê van tişta nekin, Xweda go zulmê nekin. Yanî sê emir û sê nehî. Ev ayet hingî go muhîm a, dewamlî roja înê di xutba di dua de piştî go xutbe xilas dibê îmam vê ayetê tênê ziman. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin Ji Ebî Hureyra, wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam rîwayet kiriya, Pêxember aleyhîsselam wiha gotiya, Înnemel îmamu cunnetun, gotiya, Yetkîlî, dewlet başqanî, dewlet otorîtesî qalqan e. Yanî bê çawa miho qalqan didê ber xwe, miho nahêlê ku zirar bigihê miho, îmam jî, yetkîlî jî, dewlet başqanî jî, otorîta dewletê jî weke qalqan e. Yanî nahêlê ku zirar bigihê însanan. Gerek nehêlê ku zirar bigihê miletê wî. Yuqatelu min weraîhî. Yanî. Bi wasîta dewlet başqanî li qarşê zulmê milet şer dike. We yutteqa bihî bi dewlet başqanî jî miho tê muhafezekirin. Yanî otorîte nahêlê ku zulm li miho were kirin. Êdî meyzênin. Fe in emera bi teqwellahî azze we celle we edela Eger ku dewlet başqanî, otorîta dewletê emrê bi teqwatiya Xuda kir, got ku emrê Xuda bi cih bênin, xwe ji heramiya dûr bigirin û edalet kir, kane lehu bîzalîke ecrun. Xêra xêra wî yê jê re bê. Yanî bi sebeb vî emrê ku bi teqwatiyê kiriya, bi sebeb ku edalet kiriya, Xuda yê xêrê diyê de. Ve in ye'mur bi ğeyrihî, eger ku emrê bi ğeyrê edaletê kir, ne adil bû, emrê bi teqwatiyê nekir, kane aleyhî minhu ceza, cezayê wî jî yê jê re bê. Yanî ji vê hedîsê jî tê fêhmê dewlet başqanî gerek edaletlî bê. Gerek emrê bi teqwatiyê bikê, gerek emrê bi edaletê bikê û adil bê. Wextê ku yetkîlî edaletlî bê û emrê bi teqwatiyê bikê Xuda yê mukafat bidiyê de. Ema wextê ku emrê bi edaletê nekê û ne emrê bi teqwatiyê nekê û ne adil bê, cezayê wî jî yê jê re bê. Gelê misilmana di hedîseke dî de yek ji wa sinifê ku roja qiyametê yê di bin seha erşê Xuda de bin, yetkîliyê edaletliya. Însanekî ku yetkîlî bê û edaletê bikê, înşaellah roja qiyametê yê di bin seha erşê Xuda de bê. Ema însanekî ku yetkîlî bê û heya wî ji miletê wî nebê, edaletê nekê, dibê bêhna cenetê jî naçiyê de. Wilqasî cezayê wê jî heye. Gelê misilmana di wexta Pêxember aleyhî selatu weselam de bajarê Mekehê hatibû fetihkirin. Piştî ku bajarê Mekehê hate fetihkirin keyfa Pêxember aleyhî selam a li cih bû, keyfa misilmana li cih bû. Di wê erayê de qebîleke hebû digo Hewazîn qebîlesî haziriya Sewaşa ku bi misilmane re bikin a di haziriyê de bûn. Heya Pêxember aleyhî selat we selam jê çê bû meyzand ku rast a va yê li qarşê misilmana haziriya herbê dikin, hemen Pêxember aleyhî selam jî ordî hazir kir û çû ku bi wa re şer bikê. Wextê ku çûna Ku ketine qarşê hevdû de ji vê herbê re tê gotin Huneyn, herba Huneynê yan jî ya Hewazînê. Pêşî weke ku misilman mexlûb bûn, gêrî çekilmîş bûn, bi paş ve hatin, di pey re bi teşwîqa Pêxember aleyhîsselam û bi teşwîqa sehabiyê samîmî careke dî misilman Lev gihane hev û quweta xwe çê kirin û careke dî bi ser vê qebîlê de çûn û misilmana zora vê qebîlê bir. Wextê ku zora qebîlê birin, vê qebîlê hem malê xwe bi zehfî anîbûne meydana herbê û zarokê xwe, pîrekê xwe hemû anîbûn ji bona ku ji herbê baz nedin, ema wextê zor li we hat careke dî baz dan Wextê mexlûb bûn malê wa tevek li meydanê ma, Pêxember aleyhî selatu weselam ew mal wî û eshabîya dane hevdu yanî bû xenîme ji misilmane re. Wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam ev xenîme da hevdu, hatine cihekî nêzî Mekkehê 15 kîlometre nêzî Mekkehê navê wî cihî dibê Ci'rana hatine wê derê û Pêxember aleyhî selatu weselam Ev malê ku bûwe xenîme li li mucahida bela kir. Parve kir, hineka jê pêxember zêde da wa. Mesela weka Ebû Sufyan, weka Safwanê kurê Umeya, weka Uyeyna kurê Hisn, yanî hinek van va îlerî gelenê Mekkehê ku nû misilman bûna, hê îmana wa quwetlî nebûwa, Pêxember aleyhîsselam ji behra vayê dî bêhtir hinek dava, ji bona ku îmana wa quwetlî bibê û alîkariya Îslamê bikin. Zaten di sûretê Tewba ayeta şêstî de wextê ku Xuda Azze we Cella behsa va însanê ku zikat li wa diçê, behsa yê ku nû misilman bûne jî kiriya. Gotiye zikat behra wa însanê ku misilman bûna li hê îmana wa tam quwetlî nebûwa miho karê zikatê bidê wa jî yanî heqê wa ye. Ji ber wê yekê normal de pêxember aleyhî selam wextê mal parve dikir weke hevdû dida eshabiya. Ema vê carê dirûm ayrî bû, hineke ku nû misilman bûne hebûn di nav wa de, çunku piştî ku Mekkeh fetih bû bi hevdeh roja Pêxember aleyhîsselam çû herba Huneynê, evan însanê ku li Mekkehê ji nûka misilman bûne yanî ew hê 17 roj bûn nû misilman bûne û bi Pêxember re çûne sewaşê, Pêxember xwest ku îmana wa quwetlî bike, daqene îmana wa quwetlî bibê hinek mal zêde da wa. Wextê ku Pêxember aleyhîsselam wiha kir, ji qebîla Temîm Zulhuvesra yanî zilamekî navê wî Zulhuvesra bû, hate cem Pêxember aleyhîsselam bedewî bû, goya Muhemed ku edaletê bika. Wextê ku wilo got, Pêxember aleyhîsselam wiha jê re got, Ku wextê ku ku yaziq bê ji te re, wextê ku ez edaletê nekim, ma kî yê edaletê kê? Wextê ku ez edaletê nekim tê xisirê, temamê hîviyê te yê li boşê çin. Êdî gelê misilman e çunku vî însanî sebebê ku çima pêxember ne weke hev daye însana nizanîbû. Êdî îtab li pêxember aleyhîsselam kir, pêxember aleyhîsselam jî cewaba wî da, goya ziq bê ji te re, gerek te hal û hîvî, me ev hîvî ji te nedikir gotibêjî. Gelê misilmana ji vê ayetê û vê hedîsê û vê qisa ku me ji wexta Pêxember aleyhîsselam me çi fêm kir, gerek însan bi tenê jî û toplum olarek jî gerek edaletê bikin û ji bona edaletê jî mucadelê bikin ji bo ku edalet pêk were anîn. Gelê misilmana însan Di mala xwe de jî gerek edaletlî bê, di çevra xwe de jî gerek edaletlî bê û li gorî dewleta xwe jî gerek î edaletlî bê. Mesela dibê di wexta Pêxember aleyhîsselam de zilamek çû cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlallah malik min hinek mal daye filan zaroka xwe tu jî şahid ba. Pêxember aleyhîsselam got ji xeynî wê zaroka te hineke te hineke ta dî hene got belê. Got te mal daye wa jî? Got na. Sadeca evî malî didime vê zaroka xwe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, got min neke şahid û di ara zarokê xwe de edaletê bike. Êdî gelî misilmana di mala xwe de jî gerek miho edaletlî bê û di hukmê xwe de jî gerek miho edaletlî bê û li qarşî toplumê civaka xwe jî ê miletê xwe jî gerek miho ê edaletlî bê. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku di hukmê xwe de û di toplumê de û di her îşê xwe de bi edaletê hukm dikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.